Dîmenên vekişandina hêzên hikûmeta Sûriyê ji navçeya Zakiye ew jî li derdora Şamê ye. Yanî taxeke bi Şamê ve girêdaye, bi navenda bajarê Şamê ve girêdaye. Li wê li wan dîmenan temaşe bikin. Ev jî taxa Zakî ye, taxeke naskirî yê Şamê ye. Hêzên hikûmeta Sûriyê ji wê taxê êdî derdikevin û çekdar ji aliyê Der'a ve derbasî nava bajarê Şamê dibin. Ev jî dîmenên taybet in ji bo Rûdawê ji nava parêzgeha Siweyda hatine şandin. Hûn ê bibînin, dibînin hûn ev der Siweyda e. Parêzgeha Siweyda li wê derê çekdarên ku li wir in, çekdarên Siweyda in, ketine nava taxê, hemû parêzgeh xistine bin destê xwe. Ew parêzgeh Duruzî li wê derê gelek in, yanî piraniya wan duruzî ne. Ew jî kete destê hêzên çekdar û hêzên hikûmeta Sûrî jê kişiyan. Baha Cemal, fermandarê hêzên opozisyonê ji Sweyda li gel min e. Birêz El Cemal bi xêr hatî. Hêzên we niha li ku dera Sweyda in û hûn nêzîkî Şamê bûne yan na? Birêz El Cemal, dengê min tê te؟ حاليا استاذ الكريم نحن امبارح تم تحرير محافظة السويدة من Duhî parêzgeha Swêda hate azadkirin li hemû binke û pêgehên emnî yên ku hêjên rejîmê tê de bûn di parêzgehê hatin rizgarkirin û jûra operasyona başûr hate pêkanîn û piştre grûpên çekdarên xwecihî biryar dan ku berdewam bin berev Dîmeşqê û li ser me pêwîst e ku em wê çendê bikin. Me şiyanên wê çendê hene ku em Dîmeşqê ji vê rejêma tawankar azad bikin. Armanca we çi ye? Hûn dixwazin we Siweyda tu dibêjî me xiste bin destê xwe, Siweyda di bin kontrola we de ye. Armanca we ya duyem çi ye? Hûn ê piştî Siweyda çi bikin? عمليا استاذ الكريم نحن كفصائل مسلحه Em wekû komên çekdar li parêzgeha Siweyda amanca me ew bû ku bo maweyê çendîn sal me hewl da ku parêzgeha xwe rizgar bikin ji Rejêmê li çend demên borî yan ku li 24 demjimêrên derbasbûyî jûr operasyonan hate pêkînan û biryarên merceyetan hate wergirtin û grûpên çekdar li tevaya parêzgehê hevra bûn bi hev re kar dikir û kareke serbazî baş kir û encamên erênî hebûn û spas bo Xwedê. Parêzgeh hate kontrolkirin. Hûn ê hûn ê biçin hûn ê biçin nava bajarê Şamê. والهدف نحن منا انه نحن نقدر نحرر محافظة من الميليشيات الاسديه والنظام المجرم. Amanca me ew bû ku em Swêdayê ji rejîmê û mîlîşyayên Esedî rizgar bikin û piştre berev Dîmeşqê herin. Birêz Cemal Pêwendiya we û Heyet Tehrîr Şam heye? بعتذر منك التغطية ضعيفة ببورە deng baş nagehît. Min Belê em dixwazin bigehîne Dîmeşqê. Lê heta niha biryareke wisa nehatiye. Min xwest bizanibim tu Ti tensîqek. Me peywendî heye, hevangî heye digel Supayê Niştîmanî lê weke Desteya Tehrîra Şam nexêr hîç peywendiyeke me digel wan niye. Hûn ji bo ku hûn biçin nava Şamê hûn fermanan ji kê werdigirin? Dengê min nehat. Birêz Cem Sweyda hûn dizanin li wê derê şer e. Min hez kir vê bizanibim. Yanî hêzên Sweyda birêz Beha Cemal hûn ji bo ku derbasî nava bajarê Şamê bibin hûn emir fermana ji kê distînin? في تنسيق Hevahengî heye di nava jûra operasyonên Başûr de. Fermandarên opozisyonê hene, serkirdên opozisyonê hene di nava jûra operasyonan de ew fermanan derdikin. Lê heta niha ferman nehatiye, ferman bi me negehişte ku biçine Şamê. Hûn çiqas dûrî merkeza Şamê ne? Hêzên we çiqas dûrî merkeza Şamê ne? Qesr Cumhurî meselen. Hûn çiqas dûrî Qesr Cumhurî ne? Qut dibe. Belê. Beha Cemal fermandarê hêzên opozisyonê ji Sweyda li gel min bû. Dîmenê nû ji we re bînim ser ekranên Rûdawê. Dîmena vekişandina hêzên hikûmeta Sûriyê ji Keswa. Keswa jî taxeke gelekî nêzîkî navenda bajarê Şamê ye. Ev jî Keswa ye temaşevanên hêja. Keswa ji wê derê hûn dibînin hêzên hikûmeta Sûrî, hêzên artêşa Sûrî ji nava bajêr derdikevin. Belê yek ji wan taxên ku hêzên hikûmetê jê derdikevin hûn dibînin taxa Keswa ye. Taxeke nava bajarê Şamê de ye. Şam dî ketiye destê hêzên opozisyona Sûriyê. Gelek hêzên opozisyonên cuda hene, ev jî weke hûn dibînin ev jî beşekî taxa Keswa ye. Edî hêzên hikûmetê lê nemane, vekişiyane, xelk daketine nava kolanan. Ev jî beşekî din yên dîmenan e, tê de diyar dibe ku hêzên hikûmetê ji cihên xwe, ji bargehên xwe yên serbazî vedikişin. Çekdarên ev jî ku dere temaşevanê nêje. Çekdarên parêzgeha Der'a ne û gundewarê Şamê ku di sala 2017 û heyjdan de ji wan hatibû xwestin ku çekên xwe deynin biçin Efrînê. Wê demê van çekdarên ku li ser ekranê dibînin rêkeftineke lihevhatinê yan jî lihevhatina ku çêbûbû ew rêkeftin pêk neanîbûn. Çekên xwe danîbûn, teslîmê hikûmetê bûbûn, gotibûn em naçin Efrînê. Niha dîsa wan çek hilgirtine û dijî hêzên hikûmetê derketine û êrîşî Şamê kirin. Aliyê ku ji yanî derbasî nava nava bajarê Şamê bûne ev hêz in. Hêzên Der'awî ne, hêzên xelkê Der'a ne ku di 2017 û heyjdan de li cihê xwe mabûn neçûbûne Efrînê weke gelek kesên din. Niha jî êdî çek hilgirtine li dijî hikûmetê, êdî derbasî nava bajarê Şamê bû. Di dema kontrolkirina wî bajarî de bi sedan leşkerên Sûrî veqetiyan û tevlî van hêzên derawî bûn, tevlî van çekdaran bûn. Ev jî dîmenên ji nava bajarê Senemeyn e. Bajarê Senemeyn jî bajarekî girêdayî merkez navenda Şamê ye. Dîmenên veqetandina bi dehan leşkerên artêşa Sûrî li bajarê Senemeyn tevlî çekdarên Deraa dibin. Hûn dibînin ev beşeke ji hêzên artêşa Sûriyê ku ji artêşê veqetiyane û tevlî çekdarên Der'a bûne ku derbasî nava bajarê Şamê bûn. Ev dîmenên dîmenên herî dawiyê ne yên wan deran em ji we re tînin ser ekranê. Ev temaşevanên hêja Quneytara ye. Piştî Der'a hêzên hikûmeta Sûriyê hûn dibînin ji Quneytara derdikevin. Çekdaran ew parêzgeh xistine bin kontrola xwe. Li nava bajarê Quneytara ku li ser sînorê Îsraîlê ye, çekdarên wê derê. Li ser erdê belav bûne û saziyên hikûmetê kontrol kirine, xistine bin destê xwe. Quneytara biçûktirîn parêzgeha Sûrî ye. Ev jî dîmenên hûn dibînin vekişandina hêzên hikûmetê ne ji bajarê Quneytara. Edî ew çekdar li şûna hêzên hikûmetê li Quneytara bi cih dibin. بس يا زلمه طلع طلع عليكم طلع عليكم عادي. Dibe ku heta em ji vê bultenê derkevim yanî dawî li vê bultenê bînim îhtîmaleke gelekî mezin e û ew dît ku yanî êdî gihîştine Qesra Cumhurî li Şamê. Rêveberê Rewangeha Sûrî ya Mafên Mirovan Ramî Ebdurehman ji Rûdawê re got, Desthilatdariya Esed bi dawî hat û niha di saetên xwe yên herî dawî de ye. وصلوا معنى ذلك أنهم كانوا بعيدين ووصلوا من وصل إلى أطراف دمشق. Gihîştin, ev tê wateya ku dûr bûn û gihîştin. Yên gihîştine ew grûpên ku lihevkirin bi rejîma Sûriyê re pêk anîbûn. Wan bajar û bajarokên deverê û derdora paytextê Şamê kontrol kirin. Hêzên hikûmetê ji wan deveran, nemaze ji navenda bajarê Şamê, ber bi bakurê Şamê ve vekişiyan, ango bi dawî bû. Em dikarin bi yek hevokê bêjin, ev mijar bi dawî bû. Niha rewş girêdayî van demijmêrên pêş e. Ez nabêjim çend rojên pêş. Her çiqas Beşar Esed û serokatiyê daxuyaniyekê derbixin ku Beşar Esed li ofîsa xwe ye û li ser karê xwe ye, bila derkeve û fermanê bide ku dê fermanê bide kê, kî dibêje û kî diaxive û ji kê re diaxive. Ji ber wê ez dibêjim mijar bi dawî bû. Niha Beşar Esed tenê di warê şiklî de heta çend saetan an çend rojan heye. Lê Beşar Esed piştî 53 salan ji desthilata Partiya Be'es an jî desthilata malbata Esed, îro em dikarin bêjin ku bû. 53 sal ji sala 1971 ve Hafiz Esed desthilat bû û piştre radestî kurê xwe Beşar Esed kir. Ev mijar bi dawî bû. Êdî desthilata Beşar Esed, kurê Hafiz Esed nema ku desthilata Sûriyê bikin. Beşar Esed necel Hafiz Esed ellezîne hekûme Sûriye. Hinek nûçeyên lezgîn ser ekranên Rûdawê hene. Ez dixwazim wan ji we re pêşkêş bikim. Piştre nexşe heye em ê werin ser nexşeyê. Serokê Amerîka Donald Trump gihîşte Parîsê li wê derê got ku çekdarên Opozisyona Sûriyê dixwazin gavên gelekî mezin bavêjin ji bo nehîştina Esed. Trump dibêje çekdarên opozisyona Sûriyê gelekî bi pêş ketine. Her wiha got Rûsya bi Ukraynayê re mijûl e û xuya ye ku nikare êrişên çekdaran li ser hikûmetê û hêzên hikûmetê rawestîne. Serokê Amerîka Donald Trump dibêje her wiha got dibe ku Rûs ji Sûriyê bêne derxistin, bêne derxistin yanî ne derkevin. Trump got Rûsya tu carî sûdek ji Sûriyê nedîtiye. Serokê Amerîka Donald Trump eşkere kir ku opozisyon wê Esed nehêle û dibêje çekdarên opozisyonê jî yanî di demeke gelekî kêm de gavên mezin avêtine. Ev jî nûçeyên lezgîn in ser ekranên Rûdawê min hez kir hûn bizanibin.